Li bajarê Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê ev çend rojên asayişa PYD hejmarek mamosteyên Kurd desteser kirine. Hejmareke din ji xwendekar û kesûkarên wan jî piştî xwepêşandaneka nerazîbûnê û daxwaza serbestberdana mamosteyan desteser kirin. Heta wegenha hin ji wan dê zindanên PYD de zindan kirîne, carên vîsa wan nediyar e. Dêkiryar û binpêkirin nedin de. Li Rojavayê Kurdistanê roja sêşemê 19 Çileya 2021 asayişa PYD li bajarê Dirbêsiyê mamosteyên Kurd Abdulhamid Alîko, mamosteyê zimanê Erebî İdrîs Şerîf, mamosteyê zimanê Erebî İdrîs Alîko, mamosteyê fîzîk û kîmyayê Mihemed Slêman, mamosteyê zanistê Brahîm Slêman û Delîl Şêx Musa, mamosteyên bîrkarî hejmarek mamosteyên din desteser kirin. Tometa binpêkirina yasa û biryarên rêveberiya PYD yên taybet bê xwendinê arasteyî wan kir. Roja din piştî desteserkirina mamosteyan, zarok û ciwanên xwendekar serbarî kesûkarên mamoste û xwendekaran xwepêşandanek li darxist. Daxwaza serbestberdana mamosteyan kir. Lê asayişa PYD bi zora çekan êrişî xwepêşandanê kir. Hejmarek jin û ciwanên din desteser kirin. Li gorî hin jê derên xwecihî ji Rêbaz News re danezanîn asayişa PYD di destpêkê de 10 mamoste desteser kirine. Piştre du mamosteyên din û hejmarek xwendevan jî di roja xwepêşandanê de desteser kirin. Bu yekê hejmara mamoste û xwendevanên desteserkirî gihiştê bêhtir ji 14 kesan. Girêdayî heman binpêkirinan. Piştî van kiryaran PYD çalekvanê Kurd Fener Mehmûd li bajarê Qamişlo desteser kir. Tanhat zindanên PYD de ew carên vîsa wî nediyar e. Tenê gunehê Fener ew e ku êş û azarên miletê xwe rûpela xwe de li ser Facebookê belav dikir. Ev kiryarên kirêt ji aliyê cemawerî û siyasî ve li Rojavayê Kurdistanê bi tundî hatine şermezar kirin. Di vê derbarê de Emîdariya Giştî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek belav kir. Piştre hejmarek ji çalekvanên Rojavayê Kurdistanê jî daxuyaniyek belav kir. Bi tundî ew kiryar hatine şermezar kirin. Daxwaza serbestberdana mamosteyan ji PYD hate kirin. Gotin jî ku PYD berpirse diber her zirareke canî û madî de bigihêja wan. Roja şemiyê 23 Mehê jî PYD hejmarek mamoste serbestberdan. Li her du mamosteyên bajarê Dirbêsiyê Cihad Alîko û Nizameddîn Alîko serbest neberdan. Piştî desteserkirina çalekvan Fener Mehmûd jî enekesê daxuyaniyeke din derxist. Ravandina çalekvanê Kurd Fener Mehmûd ji aliyê rêveberiya PYD ve bi tundî şermezar kir. Got ku berdewamkirina ravandina mamoste û çalekvanan van kiryarên tirsandinê tekez dike ku rêveberiya PYD nikare rêzgirtinê li welatiyan û viyan û nerînên wan bigire. Bi tenê zimanê gefê bikartîne. Di çarçoveya têkdana danûstandinên Kurdî de tê. Haroha Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de daxwaza serbestberdana çalekvan Fener Mehmûd û her du mamosteyên bajarê Dirbêsiyê Cihad Alîko û Nizameddîn Alîko jî kir. Ji serkirdeyê giştî Hesedê Mezlûm Ebdê xwest. Sînorekî yekcarî ji van kiryaran re deyne. Sozên xwe jî cî bi cî bîne. Lê heta dema amadekirina vê raportê hîn nehatine serbestberdan. Serbarî van kiryar û binpêkirinan hevdemî berdewamiya revandin û leşkerkirina zarokan ji aliyê PKK û ciwanên şoreşger û YPJ ve li gor hin jê derên taybet istixbaratên PKK dê û bavê zarokên revandî bi zora çekan û gefên tund li ser ekran û videoyan derdixe. Wan neçar dike berûva rastiyê bi axifin û bêjin ku zarokên wan bi keyfa xwe tevlî YPG û YPJ yan jî PKK dibin û ev yek ji gelek jê daran hatiye tekeskirin. Lê ji ber metirsiyê li ser jiyana xwe malbatên zarokan nexwestin navê wan eşkere bibe. Lê her kes û alî êdî dizane armanca PYD bi zalalî têkdana danûstandinên yek helwestiya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ye. Bi taybet lê diwanên Aldar Xelîl serkirdeyê PYD ku eşkere êdî dijatiya projeya netewî û yekrêziya navmala Kurdî dike. Êrişa li ser pêşmergeyên leşkerê roj û berûvacîkirina rastiyan derbarê danûstandinên Kurdî wê yekê tekez dike.